Anha pirtûkek li ber destê me ye. Em qala kîja pirtûkê dikin? Pirtûka bi navê Dîroka Edebiyata Kurdî serdema berî İslamê, serdema xanedanan. Kî amade kiriye? Profesör Doktor Abdurrahman Adak amade kiriye û pirtûk ji Nûbiharê derketiye. Giringiya wê çi ye? Giringiya wê qala serdemekê dike. Di wê serdemê de rewşa edebiyata Kurdî çi ye? Qala wê dike. Hinekî li ser lêkolîn kiriye û agahî dane hev û pêşî wekî pirtûkeke lê mêze kirine lê ji ber pirbûna agahiyan kiriye sê beş. Beşa yekem anha belav kirine ku heta serdema xanedanan girtiye. Paşê wê serdemên din bên du beşên din de. Di vê beşê de, di vê pirtûkê de ji serdema medan agahî têne pêşkeşkirin heta kengê, heta sed sala dehan, yazdan wan deran. Di dema xanedanên Kurdan de mesela wekî Rewadî, wekî Şeddadî, wekî Merwanî, wekî Eyûbî, wekî Fedlewî de çi agahî hebûn, ew agahiyan dide. Agahiyên li ser wêjeya Kurdî û wê serdemê. Pirtûkekî berfireh he. Di vir de hin agahiyên dijî. Mesela duwan sed salan de, sed sala dehan, yazdan, duwazdan de çi pirtûkxane hebûn? Li Amedê, li bajarên din. Ew pirtûk kuda çûn? Agahiyên bi vî rengî jî. Mesela li ser ziman wê demê kîjan ziman çawa dihat bikaranîn? Di medreseyan de kîja ziman dihat bikaranîn? Gelek agahiyên bi vî rengî. Yên ku bixwazin dikarin ji Nûbiharê peyda bikin. Dîroka Edebiyata Kurdî amadekar Profesör Doktor Abdurrahman Adak.